Navê min Zbeyde û ez min lêstikvan xwend Almanya, lêstikvanê ya internasyonal û çibû mekteba ya Rûsya û ya Polonya û çima min lêstikvan xwend hingî gelek gul lê min de gelek gula me jî gelek mezin e gula ya Kurda û Êzdiya û ji bo yekê jî min ji xwe re got Ez bawer dikim gelek baş e gava ez lêstikvan bixwînim ji bo ez gulê xwe dixim van çîroka û bibim aktrîs. Lêstikvan ji bo meriv alîkariya ji bo alîkariya dinyayê jî bikim. Alîkariya sînema. Gelek muhîm e meriv gere be meriv xwe be, meriv ev e xwe be. Ev muhîm e. Gava tu dixwazî bî lêstikvan bî van Çîrok, gava meriv çîroka bixwîne gerek dilê meriv pêşe.